pênasavi zahmet e, pênaseyekî hunerî lazım e, pênaseyekî wêjeyî lazım e. Mixabin wiya hanîna ziman zahmet e. Lê hevalê Xelîl ew ji me re nehişt. Ji me zindiya re nehişt, bi xwe di jiyana xwe de ew pênase bi xwe dakirin. Bi fîlmê xwe dakirin, bi wêneyê xwe dakirin, bi klîbê xwe dakirin, bi belgefîlmê xwe dakirin û hemû data îsandin. Hevalê Xelîl xal bi xal hewl da gerîla bide te îsandin. Çimkî wê demê me tîvî nûh vebûbû. Me tîvî nûh vebûbû û bi rêya hevalê Xelîl me tîvî bû çavê hemû gel. Yani hevalê Xelîl wextê ku em pênase dikin bi tenê nabe. Bi hevalê Xelîl re gelek destkeftî pê re tê naskirin. Mesela şoreşa gelê Kurd û gelê Kurd carê yekî ye di dîroka xwe de bo xwedî ragihandinek û ew ragihandin piranî di aliyê çiyê de bi çavê hevalê Xelîl hate îsandin. Tabii hevalê Xelîl mêzekirina şan û fîlma ji hev derdixist. Şêwê şano da girtist û hanî mekanê ji bo kişandinê mekanê wî jî carnû ve da çêkirin. Sahne dekorê wî tiştê ku me kiribû ew wî jî ji ber zêde dikir. Mêzekirinekî pir hunerî hebû. Hevalê Xelîl tenê em bibêjin bi makînê wênekêşek nebû ya jî bi kamerayê tenê dîmenkêş nebû. Derhênerî jiyanê bû. Pêwîst e her şanoger fîlma baş bizane, bi fîlm çawa tê kişandin. Fîlmê civakî çawanin, fîlmê kapîtalîst sistem dişînî çawa ême gere çawa be, mêzekirinê me çawa be. Her dîmen bi çi şêwê têşe dide û fikrê çawa dide tê îsandin perwerde dida me. û aynî demê de jî di şanoa de jî car merga hevalê Xelîl tune vê xalê de tune got tamam. Qet ew nêdin bi rastî jî xweşî dilîst. Di şanokê ewkê de xweşî lîst. Em hewl bidin û ew hewldan jî heye yani hewldana gelê me heye. Di her alê de hewldan jî heye lê hînkê me. Em hewl bidin daha xurt û ew firsenda ku di vê roja em îro têda dijîn, firsenda ku heyî ev sala 2026 firsendekî mezin derxistiye. Erê rîskekî jî heye. Ew rîsk çi ye ku eger em xweş li hev